Xwediya pergala dengê kurdî, Rohat Bulut. Gelek kesayetê ku bandorê li jiyana mirov dikin hene. Dibe ku ew rewşenbîr be yan jî şoreşger. Dibe ku ew nivîskarek be yan jî dengbêj, hunermend, muzîkjen û her wekî dîn. Ev ji bo hemû mirovan derbasdar e. Lê belê hin ji wan kesayetan xwedî rist in ku bandorê li ser gel û civakan dikin. Yek ji van kesayetan a xwedî risteke bandorker jî Nemirî Eyşe Şan e. Dengbêj Eyşe Şan di sala 1938 an de li Amedê ji dayik dibe û di hejdehê Kanûna 1996 an de li Îzmîrê diçê ber dilovaniya xwe. Bi minasebeta salvegera stranbêja navdar em wê bi bîr tînin û bi bîr dixin. Dengbêj Eyşe Şan a ku ji Amedê dayik dibe. Ew bi navê Eyşan Xan, Eyşan Elî jî tê naskirin. Ji ber ku bavê wê dengbêj e, her tim bi meraqa dengbêjiyê mezin dibe. Lê hîn jî zarok e bavê wê diçê ber dilovaniya xwe. Her tim xwestiye stranan bistrê. Lê ji ber di civakê de dengbêjiya jinê zêde nedihat pijirandin û hişmendiyeke feodal serwer e nikare bi hêsanî dengbêjiyê bike. Hîn jî di temeneke ciwan de bi zorê tê zewcandin. Lê nikare vê jiyanê bijî û hin biryarên radîkal ên ku civak jî napijirîne dide. Dawî li vê jiyanê tînê û berê xwe dide bajarê Dîlokê. Li vê derê di radyoya herêmî û li ser hin dikên wekî gazoneyan de stranbêjiyê dike. Di nav şert û mercên giran de dest bi jiyaneke nû dike. Her wiha mirov dikare bêje bi hesreta welat dijî. Lewra ji ber neqebûlkirina jiyana ku malbatê lê ferz kiriye û ew biryara wê ya derketin û destpêkirina dengbêjiyê nekarî vegerê welat. Ev yek jî dibe hesret û kulekê di dilê wê de. Ji dervayî diya wê di malbata wê de her kes li dijî eleqedariya wê ya bi muzîkê re ye. Tê gotin ku di sala 1963 de ji ber şert û mercên aborî ji Dîlokê koçî Stenbolê dike. Li Stenbolê jî kar û barê muzîkê berdewam dike. Lê piştî demekê neçar dimîne ku berê xwe dide Almanyayê. Têkoşîna jiyana Eyşe Şan li Almanyayê jî bi ser nakeve. Di sala 1979 de diçe Bexdayê. Li vê derê diçe radyoya Dengê Bexdayê û bi navê Eyşana Elî dest bi stranbêjiyê dike. Ji ber wê sedemê radyo zêde tê guhdarkirin û dengê wê digihêje girseyên mezin. Her wiha li Bexda, Mûsil, Hewlêr û Duhokê konseran dide. Eyşe Şan di jiyana xwe ya hunermendî û dengbêjiyê de di radyoyê de dixebite, stranên tirkî û kurdî distrê, konseran dide û kasetan tomar dike. Piştî demekê vê carê diçe li Îzmîrê dijî. Di hejdehê Kanûna 1996 an de li Îzmîrê ji ber nexweşiya penceşêrê diçe ber ber dilovaniya xwe. Wesiyet dike ku li bajarê lê ji dayik bûye bê definkirin. Lê ev daxwaza wê pêk nayê. Nivîskar û mamosteyê muzîkê Veysî Varlık ku bi xwe ji Eyşe Şan nas kiriye di nivîseke xwe de wiha behsa hunermenda nemir dike. Di warê stranbêjiyê de Eyşe Şan xwedî gewrî û pergala dengê kurdî bû. Di warê gotina stranan de gelek delal û hêja pergala dengê muzîka kurdî ya oktovek ji 17 navberê ne weke hev pêk tên û ritmên muzîka kurdî bi kar tîne ku rihê xwe yê ji girî, coş, govend, kar û şer digire. Di warê hunermendiya muzîkê de gelek hêja û delal e. Belê, dema em li jiyan û serpêhatiyên vê hunermend û stranbêja navdar dinêrin, dibînin ku gelek zehmetî kêşaye. Her wiha em dibînin ku qedr û qîmet, rêz û hurmet piştî mirina wê derdikeve holê. Lê ya rast divê civak hîn ji bi saxî hurmet bide hunermend û dengbêjên xwe ku dikaribe xebatên serkeftir bikin. Huner û berhemên giranbiha li mîrataya çand û hunera kurdî bar bikin. Nexwe, dê gelek kesên xwe hunermend dihesibînin derkevin ser dikê û dê muzîk, çand û hunera kurdî di bin navê nûneyiyê de tune bike. Ev kesên xwe wekî hunermendên modern nîşan didin, muzîkjenên şîwazên nûjen nîşan didin, dê ked û têkoşîna hunermendên mîna Eyşe Şanê jî binpê bikin. Careke din em dengbêja navdar Eyşe Şan bi bîr tînin û girîngiya dengbêjiya kurdî bi bîr dixin.